Nivîskar, helbestvan û romanivîsê Kurd Ezîz Xemcivîn berî demekê romanek bi navê Zabêl ez Ermenî me belav kir û tê de çîroka zarokekî Ermenî ku bi destê Kurdekî tê rizgarkirin û li nav Kurdan dimîne wê çîrokê nîşan dide. Zabêl ez Ermenî me duyem romana Xemcivîn e piştî romana wî ya Zêro ku di sala 2019 de belav bû. Lê Xemcivîn ku ji bajarê Hesekê ye bêhtir wekû helbestvan tên nasîn. Wî hejmareke berevokên helbestan hene di nav de jî stranên jînê, tenteneyên azadiyê û zindana biçûk. Ji bo bêhtir zanyarî li dor vê ramanê û herwiha romannivîsê wê Ezîz Xemcivîn û asta xwendina vê romanê ji aliyê Kurdan ve niha mamoste Ezîz Xemcivîn ji Almanyayê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Ezîz, eger zehmet nebe tu dikarî bi kurtî behsa çîroka romana xwe ya nû bikî? Dem baş keke Saleh, ez silav û rêzê min ji we re û ji hemû temeşxanên we re û zor spas jî. Çîroka romana min çîroka zarokekî ermenî ye ku ew zarokê hanê ji fermanê bi destê kurdekî rizgar bûbû û bi riya kerwanekî an ji navê qeflê li wan dibû xwe giyandî Wêranşarê û li Wêranşarê xwe li malek kurdên me êzîdî digire û di nav wê malê de tê te parastin û mezin dibe û ew xwedanê malê keçek ermenî jî jêr dixwazin dema mezin dibe û malbatek ermenî çêdike. Ji wê malbata biçûk jî dibe ana nehdeh mal bêtir jî ji du wana du wê malbatê malbat çêbûne. Baş e mamoste Ezîz em dizanin ev em bibêjin peywendiya Kurdan û Ermenan di em bibêjin di dema qirkirina Ermenan ji aliyê Osmaniyan ve peywendî vedigere wê demê yanî gelek kesên navdar jî hene wek Kerapêtê Xaço heye wer wek Aram Tîgran heye ev peywendiya han yanî te bi çi awayî xwestiye ragihînî û peyama te ji pişt nivîsandina vê romanê çi ye? Ew bi xwe Kurd û Ermenî di dîrokê de birayê hev in. Roman jî dê nav nabe û têkiliyê bi sedê sala jî di navbera her du mileta de hene. Heger hin tişt li vî alî yan li wê alî çêbûn lê mijara min mijarek mirovînî ye. Miletek hat qirkirin, miletek ket bin cînosaydek mezin, yek milyon nîv Ermenî di nav kuştinê ya koçberiyê de yan tunebûnê de yan qirkirina a ji kok de çêbûye. Mijara min mijareke mirovînî ye. Min xwest ez vê biratiya Kurd û Ermeniya ji nû ve vejînim di riya vê romanê de. Çimkî ev kesê ku hatin rizgar bûn bi destê Kurda û li ser ola xwe man û li ser netewa xwe man, ew jî bi xwe şensek û tiştekî gelekî ji Kurdar tête nivîsandin. Çimkî ku ev malbata hanê bû malbatek Ermenî û ana tê hatî parastin lê bi piranî zimanê wan ê dayik zimanê Kurdî ye. Belê. Baş e mamoste ez werim ser enê bêjin nivîsandina te ji romanê re. Em te wekû helbestvan nas dikin. Pêwediya me jî ji xwe digere salên dûr û dirêj berê. Yanî te çima te çima ji helbestê hatî romanê? Ez zanim ev romana te duyem e jî lê careke din tu wek helbestvan tê naskirin. Çima te roman nivîsand? Dê mamoste ez dibêjim gava ku mirov gelek berhem da di helbestê de Guherîn jî ne şaş e. Gava ku mirov cûreyekî din ji cûreyê ê wêjeyê binivîsînin, merîna min de wê bi encam be. Ji ber lo jî min xwest ez romana Zêro ji xwe min dest pê kir û nivîsand. Min xwest ez hinekî li helbestê rawestim. Helbest gava gelek berhem çêdibin, ji bona ku mirov nekeve xwe dûbarekirinê jî, Baştir e miro hin cureyê dijî wêjeyê binivîsîne made mafirgo karîna miro a nivîsandinê heye. Piştî romana Zêro ji xwe 2019 hat çapkirin. Ev di sê sal ev ser vê romana hanê min kar dikir. Romanek biyografî ye û westandin tê di pir e. Ji ber ti bûyerê berî 110 15 salan ti îro roj divejîne. Wê sed sedî nayê. Lê xebat jêr divê, vekolîn jêr divê, gelek têkilî jêr divên û ez hêvî dikim ku xwendevanên me bi xweşî bixwînin û binirxînin. Ez şanazim gava ku ev pirtûk bê xwendin û bê nirxandin. Baş e mamoste te behsa xwendinê kir yanî te asta xwendina romanê em behsa vê romana te dikin ji aliyê Kurdan ve çawa dibînî gelo Kurd romanan dixwînin û bi taybetî eva te jî gihîşte destê Kurdan bi giştî? Min planek jêr danî ku ev roman belav bibe li her çar parçeyê Kurdistanê. Dibe min halî aliyê rojhilat gelekî min nikarî bi dest bigihanda wir de. Lê min li bakur û li başûrê Kurdistanê û rojavayê Kurdistanê min baş belav kir û aheng jî ê imzekirinê li ser çêbûn li Rojavayê Kurdistanê û yek dijî wê çê bibe li wê dikê û li Başûrê Kurdistanê jî wê ew hejmarê ku min gihandine Başûrê Kurdistanê hemî bêtin belavkirin. Li vir li Ewropa jî ez ê gelek şeva li ser çê bikim da ku ev roman wek divê rola xwe bilîze û bêt xwendin. Tu yanî mebesta min tu tu razî ji asta xwendina romanê ji aliyê em bibêjin Kurdan ve? Bi giştî kêm roman baş heye romannivîsê me gelek hene û ez bi xwe hîn heta roja îro jî min xwe romannivîs nedîtiye jî lê ez bû wek dibêje ez mûna di dua min nivîsand û romana min ya zêro hat xwendin ta radeyekê û ev jî hîn destpêk e ez hêvî dikim ev roman bêtir bê xwendin çimkî bêtir wê belav bibe û wê li gelek ciha jî belav bibe. Dibe xwendevanê Kurdî bi giştî kêm in Kekê Salih ne bi tenê ê romanê lê Waye lê bes bêhtir ê ku dixwînin jî renge nêzîkî bîtir helbestê ve girêdayî ne û ez dizanim jî te behsa Romannivîsên Kurd kir di serê wan de jî romannivîs Can Dost ku ew jî bêhtir romanên ku pala xwe dide ser ser dîrokê, ser mêjûyê dinivîsîne lê zehmetiyan di belavkirin û di xwendinê de jî dibîne. Herhal mamoste ez dixwazim pirseke di bikim ji ber dema me kêm dibe. Yanî te jî gelek cih guherandin. Te ji em bibêjin ji Hesekê tu çûyî Dubeyî, tu li Dubeyî 10 salan mayî û ev niha 10 12 salê te jî tu li Almanyayê yanî Ev guhertina cîhan ji bo nivîskarekî çiqas bandorê lê dike û çiqas em bibî rewşa wî têk dibe di aliyê nivîsandinê de, di aliyê dahênanê de. Yan jî belkî pêş de dibe. Hin gelek aliyê wê hene vaya. Bi rastî pir çetin e kekê Salih ka mirov malekê ava dike û mirov hemî tiştê wêne amade dike, pirtûkê xwe amade dike, tiştê xwe amade dike û tu ji wî cihê hanê neçar tu bi aliyekî di dirre. Tê dîs li wî cihê hanê wê malê ava bike û tê dîs pirtûka bide ser hev li dûr û tê wî gişî dev jê berde û tê diherî îcar cihekî din. Ev ya ser nivîskar jî pir çetin e û ser xelkê me bi giştî jî zehmetî dîtin di vê mijarê hanê de. Nivîskar jî carna bi aliyê erênî tê û carna bi aliyê neyênî jî tê. Her du alî jî her du alî jî dirist in. Bes lê wek min yanî min pir zehmetî dîtin di vê guhastina cih de. Tevgin û ez ji nivîsandinê narawestim. Gel kwîdekê bim ez ê dinivîsînim. Ji xwe xuya ye te her cihekî nivîsand tu hîn jî dinivîsînî. Di aliyê çapkirinê de çi qas zehmetî heye? Ez zanim yanî gelek nivîskarên Kurd çi helbestvan bin çi romannivîs bin bêhtir rastî zehmetiyên çapkirinê tên. Yanî te çi qas zehmetî di vê derbarê de dîtin? Di çapkirin zehmet e. Çapkirin pir zehmet e jî. Lê em hejmarê hindik çap dikin. Neçar in da em karibin tenê ew berhem bi me re neçe gorê yani bi me nemire. Tenê min ev romana hanê min xwest ez baş çap bikim. Min dixwest ez gelekî belav bikim. Belê, belê û ez bawer im hinek berhemên te neçapkirî jî hîn hene. Me dixwest em bêhtir bi te re bimînin mamoste lê ez dawa lêbûrînê dikim dema me kêm e. Mamoste Ezîz Xemcivîn tu ji Almanyayê me re bûyî gelek spas ji bo dema te. Spas ji bo we jî û ji bo temaşevanên we. Silav û rêzên min.